Temaşvanên hêja îro roja dida ji cejna Qurbanê ye. Heyva Sor a Kurd bi piştevaniya Kurdistaniyên li diasporê dest bi pêngavekê di nava çar rojan de kirine. Ew jî dê goşt li malbatê şehîdan, her wiha endamê şaredariyê yên ku 24 saet li ser karê xwe ne, Ew ê li bajarê Hesekê û li tevahiya bajarên Rojavayê Kurdistanê belav bikin. Niha em bizanibin pêngava wan çi ye, li vir heyva sor binerin. Dest bi amadekariyên xwe kirine. Hûn bi xêr hatine. Spas ser çava girtî bi xêr. Vir diwere hinkî bi rastî karekî ku em pê serbilind in. Îro pêngava we çi ye? Niha Cejna Qurbanê li hemî gelê misilman, gelê cîhanê, gelê Rojava, gelê Kurd pîroz dikin. Çiwar cejn Cejna Qurbanê yê. Heyva Sorî Kurdistanî, alîgirê me, piştgirê me destek dan Heyva Sorî Kurdî. Gelên Kurdistanî li cîhanê di riya Heyva Sorî Kurdistanî de ev destek da. Em jî wek Heyva Sorî Kurdî, Me ev qurban li seranserî Rojavayê Kurdistanê wekî pêngavekê me dest pê kiriye. Ji Dêrikê heya Kobanê hemî bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li ser çar roja wê ev qurban bên belakirin ji bo malbatên şehîda û karmendên şaredariyê. Çi xwende ye ew? 41 kolik hatin kirîn û wê li seranserî Rojavayê Kurdistanê bajar û bajaroka ji bo malbatên şehîda û karmendên şaredariyê bên belakirin. Belê, gelek spas ji bo we. Spas xweş ji bo we. Belê binerin hêja ev rêveberiya Heyva Sor a bajarê Hesekê ye. Binerin bêtirî 41 golik ew ê goşt li malbatê şehîda û endamê şaredarî li seranserî Rojavayê Kurdistanê bê cudahî bê belavkirin. Ji bilî ku hûn tev de dizanin ku Heyva Sor berî şerê ku li herêmê biqewime zêdeyî 60 navendên wê yên tenduristiyê li tevahiya herêmê destê wê vekirî bû, deriyên wê ji xelkê re vekirî bûn. Îro jî bêtirî 20 navendên tenduristiyê deriyê wan ji xelkê re bê beramber vekiriye. Ji bîr nekin ku Heyva Sor ji heydekê de di nava pêngavekê de ye ew jî alîkariya malbatên xizan yên ku li herêmê ew jî bi piştevaniya Heyva Sor a Kurdistanî pêngava wan hîn dewam e. Lê îro ji bo ku ev pêngava wan çar rojan ji bo belavkirina goşt wan pêngava xwe sekinandî niha dest bi belavkirinê kirine. Ew ê di nava van çar rojan de hemû malbatên şehîdan yên Rojavayê Kurdistanî û endamên şaredariyê ev alîkarî ji bo wan bê belavkirin.